Mijara entegrasyona mijara entegrasyona demokratîk we got pir girîng e û hinek derbarê wê de jî agahî parve kirin. Niha Rêveberiya Xweser a Şengalê li ser kar e. Di heman demê de hêzên ewlekariyê, hêzên çekdar ên Şengalê, parastina Şengalê jî li ser karê xwe ne, di parastina Şengalê de ne. Ji bo entegrasyona wan bi hikûmeta Iraqê re hevdîtinek çêdibe, di vê mijarê de gav tên avêtin yan jî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve çi pêşniyar hene ji bo Şengalê? Belê. Bi rastî jî ekem îro behsa hikûmeta Iraqê bikin ji ber hikûmeta Iraqê ne ya Iraqê ye. Hikûmeta Iraqê ne ya xwe ye. Ji ber destê aliyên ji derve li ser hikûmeta Iraqê hene. Di gor vê jî em bêjin bi saeta bi roja jî siyaseta Iraqê tê guherîn li hemberî gelê Iraqê û taybet pêkhatiyên Iraqê. Ji ber îro dixwazin li Iraqê hikûmeteka navendî bê avakirin. Ev jî zêdetir em bêjin heke Emrîka piştgiriya avê projeyê dike, projeyê Emrîka ye. Emrîka Îsraîl dixwazin dewleteka navendî ava bikin. Ne tenê em bêjin Iraq jî gelek welatên Rojhilata Navîn dixwazin welatên navendî ava bikin. Ev heger ev pêvajo ev bernamecê wan li Iraqê de ser bikeve bêguman entegrasyona demokratîk bi zehmet pêk were û ev jî xeteriyê li ser hebûna pêkhatiyên Iraqê em bêjin yên taybet wekî Êzidî, Mesîhî, Krîstiyan û her pêkhatiyekî dî xeteriyê li ser li ser peyda dike ya dijî di navbera gelê Iraqê de belkî gelek nakokî û neradî jî çê bibin. Em bêjin bi sîstema hikûmeteke a navendî re wê nakokiyên Iraqê hî xurtir bibin. Tevlîheviya Iraqê wê hî xurtir bibê. Wê zêdetir rê li ber pirsgirêkan veke him di aliyên aboriyê siyasî ewlehî de. Hema ke entegrasyona demokratîk di gor daxwazên xelkê Iraqê pêk werin û her pêkhatiyeke Iraqê bi çand û bawerî û sîstem û hebûna xwe bi nasnama xwe di nav sîwana Iraqê de bi şiklekî rizmî qanûnî yasayî cihê xwe bigire. Bêguman ev ê bê çareseriyê ji hemû pêkhatiyên Iraqê de û taybet pêkhatiya wek Êzidî, miletê wek Êzidî wê miletê Êzidî karibê gor vî sîstemê entegrasyona demokratîk wê karibê aliyê parastinê ewlehî de herêmên xwe biparêzê di aliyê siyasî de hebûna xwe di warê siyasî de xurt bike ya dijîk di aliyê aborî û ewlehiya navxweyî û mijarên civakî û rêvebirina karûberên civakî yên olî yanî di her warî de wê karibê zêdetir xwe rêve bibê. Bêguman ev jî pêk werin wê rê li ber fermana ê girtin. Ew xeteriya îro heke em qal bikin dîsa li ser Êzidiya xeterî heye di Rojhilata Navîn de ev xeterî jî bêguman namînin.